لهیلکردن جی اندام کمیته انتگراسیونی یا پارێزگەها حەسەکێ ژیان حەسەن دوواری هەفدیتنên xwe yên li gel hikûmeta demkî li gel Anhayê parve kiriye. Yek ji mijarên serekeyê ku di hevdîtinan de behsa wê dikin, mijara hebûna jin di hundirê Sûriyeyê de û cihgirtina xwe di hundirê destûrê de. Bi gotina Jiyan Hesen, mijarên serekeyên hevdîtinê ev bi xwe ye. Dibêje ku di hundirê rûniştinên me de her em qal dikin bêjinan di hundirê rojava de çi kiriye. Li kêlekveyekê jin dibe duwarê edaletê, duwarê siyasî, duwarê civakî de not ji sedî di hundirê Sûriyeyê de cih bigire. Dibe di rûniştinan de jî dema ku li gel wan nîqaşan dikin, dibêjin nîqaşan qebûl dikin. Lê xwedî wê zihniyetê ku tenê nîqaş bê qebûlkirin lê di pratîka li serûyê erdê de pêk neynin. Divê çarçoveyê de xwedî çi gotinê ye, hin ji peyamên wê me girtine destînin ser ekranên we. Integrasyonê û hundirê wê de jin cî girtin, niha bi rastî xebatekî me herî giring û herî esas e. û taybetmendiyekî muhafaza Hesekê ye. Ji bo wê heta niha wefdê ku tên em vê mijarê yanî çi dibe beraber mijarekî ku em derbas nakin. Dizim vê bêjim niha çima ez dibêjim tu rê xistin kirî be tu hundirê di hikûmetê de cî girtin ana integrasyon meşandin ew netê wê meعنeyê bi rastî helandin e. Ji bo wê niha tiştê ku em dibêjin her tim û balê dikişînin ser reta jin hebe. Ya din mektebekî jin hebû ew jî ew mekteb girêdayî dîrek Birêz Ehmed Şerh bû. Na ew mekteb jî hat cemdandin. Çünkü yani zihniyeta wa de gerek hebe. Ji bo gelek caran nîqaş dikin. Yani mesela dibêjin kota we pir mav daye jin, cem we sîstema hevserokatî he, cem ihtiyac nîne. Yani مدیرکی دبی جن دبی زلام به فرق تنیه سروک جن دبی زلام دبی وزارت عین وساط طبعا بنا بالدفته قوتن اما براتيك تنیه ما يعني ما في جن ما دايه يعني واركي تنه تنگ دلي ميزه دكن واري مال باطي ده يعني جن دكاري بخوينه دكاري بزوجه ودكاري زارو كاتشيكي ودكاري مال ده 4 سينو رابي ويعني اف ما في جن ودبي اف دينجي يعني اف ما في دايه وفي بلا زيدا جيد بين اف ما في دانا يعني جبوه جموا اف قلك يعني دما تنقاش تكن نكارنجي برافن يعني في راستيه النقاش ده قبول دكن اما وقت ذهن ذهن واده جن آداوية يعني gerek ما في جن دواركي قانوني حقوقي ورم يعني مسوغر كرن از جي بگرم دا آفاكرنا ولاد ده gerek دا عدالتي دا از جي بگرم gerek دا اوردية دا از جي بگرم gerek جي قرار دا از جي بگرم gerek جي زمان دا چونكو يا جيل آفادكي و پرورده دكي جنه gerek cî perwerde de ez cî bigirim. Hemî alanên civakî de mafên sosyal jin heqê wê layiqê vî welatî tevî ye. Ciyê xwe ji sedî not bigire layiqê wê ye. Lê ew nayê dayîn. Bo Sûriyekî pirrengî û Sûriyekî xwedî maf û dîmokratîya va be.